Li Kanada zarokeke ji Rojavayê Kurdistanê xelka Efrînê heye, sê sal in li wî welatî top modêl e. Navê wê Lavîn e, Lavîn Azad e, heft salî ye. Berî sê salan tevî malbata xwe çûye Kanada. Lê bala kampanyayên şîrketên yan jî kompanyayên mezin yên modêlan kişandiye vê keçikê, Lavînê. Çûye ser stêcê, cil û berg pêşkêş kirine, bûye modêl, karîzmayeke wê ya taybet jî li ser stêcê heye, hûn dibînin di vîdeo de diyar dibe. Dema ku Lavîn li Hewlêrê bûye, ji ber ku Lavîn bi xwe li Hewlêrê bûye berê, gelekî ji nîşandan û pêşkêşkirina cil û bergan hez kiriye, xwestiye bibe modêl, bûye modêl. Sê caran jî xelata baştirîn modêla Kanada ji bo zarokan wergirtiye. Li ser Instagramê jî min temaşe kir bi sedhezaran xelk wê dişopînin. Ev jî dîmenên Lavînê ne dema ku li Kanada diçe ser stêcê defîleya ev tê de xwe nîşan dide. Belê ev lavîn e dibînin. Belê ev lavîn bû dîmen Kanada bûn lê lavîn niha li vê derê li stûdyo mîvana min e lavîn Azad û dayika xwe Meryem Îsa. Bi xêr hatin. Xweş be. Lavîn tu gelekî şêrînî tu zanî pir xweşikî. Heft salî ne? Tu li Hewlêrê ji çi ji dayik bûye? Tu li Hewlêrê bûyî? Berî biçî Kanada tu li Hewlêrê bûyî? Aha, hûn çawa ne baş in? Baş in, çawa? Bi rastî pir şîrîn e Lavîn. Tu ji binêre, tu ji binêre ha, tu dibînî xwe dibînî di televîzyonê de? Erê. Çi qas xweşik derketî. Diranê te jî tune ne, Lavîn tiştek nabe. Em jî dema heft salî bûn, binê ez ji te re bêjim. Em dema heft salî bûn, însan dema dibe heft salî diranê wan dikeve. Ne? Ê me jî, ê me hemûyan diranê me ketin dema em heft salî bûn. Hewlêr xweş e yan Kanada? Herdik. Herdik? Walla? Aha. Hevalê te li ku derê ne? Li Hewlêrê hene yan li Kanada? Kanada pir heye vir li Tişkî ye. Tişkî. Berê hevalê te hebûn berî biçîne? Aha. Tu çend zimanan zanî Lavîn? Ha? Tu çend zimanan zanî? Çend ziman? Kurdî tu nav Kurdî min re deng dikî? Kurdî zanî? Çend lugat? Sisê? Çû çi? Kurdî û Îngilîzî û Erebî. Kîjan zimanî pir baş zanî? Kurdî û Îngilîzî. Walla? Aha. Û te te hez dikir tu carekê werî Rûdawê tu ji Kanada hatiye tu zanî çi xwest dûre? Tu werî Rûdawê binêre tu bibî mîvanê min di televîzyonê de. Tu Rûdawê temaşe dikî? Hez dikî ji Rûdawê? Meryem çawa ne? Hûn baş in? Hûn li Hewlêrê bûn berî? 6 sal teqrîben. Îcarê te keça xwe li wê derê kire kire model min dît li defîleyê pir bi xwe bawer jî di wê derbas dibe diçe û tê. Li gel kê kar dikin? Şîrket hene hûn pê re kar bikin? Li wê derê wextê ez çîme destpêkê min li şirîket min bi xwe bir secilan. Aha. Piştî wê dîn cerê yani cüret cem wê heye û yanî ew Gotin bi xwe dawê ji wê re çêkirin piştî wê salek piştî salek. Di sê caran wan dawa çêkir bes ya carê silef bi jê re çî te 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 jê re tu dixwazî keçe te bibe modêl? Çima dixwazî bibe modêl? Da dixwazim famous bê meşhûr bê. Hez dikî xweşik. Mesela pir şîrîn. Jê sîret û pir hez dike bikişînê. Aha. Binêre bi xwe kincê xwe te diecibînî yan dayika te? Carna ez carna ha. Tu dizanî kincê xwe biecibînî? Mesela vî kincî li min ke, vî li min ke, vî rengî hez dikim. Çi çi rengî hez dikî? Wekî kî. Hemû rengan hez dikî? Kincî riyadî hez dike. Kincî spor hez dikî? Aha, mis tu niha tu spor spor hatî. Ez jî ji kincî spor hez dikim. Bi rastî mesela eger ne televîzyon be, li derveyî televîzyonê bim, qat û kravat û tiştê Behasê tiştî behasê hez dike. Spor be. Te suretê wê di katalogan û di micelan de jî derketine? Erê careke li miceleyê min ê Kanada derket. Ew yani ew li wê der erda ziyad çêdike li şerîka pet pet Ê zarokan e. Li wê der jî mesela meh meh jê re cilkan dişînin, resma dikişînin û ji wê re ser Instagram neşir dikim. Û eqid wek li gel hinek tu şîrketan çêkirin. Girêbest em dibêjin bi eqid çêkirin. Bi eqid kar dikin. Eqdê wir çi war? Saleye yan jî Bi saleye. Nabe bi tu şîrketî din re kar bike. Tenê mecbûr e vê şîrketê re. Na wallah. Mesela şirketê pet pet eqid vê re heye bes çi car negotî mesela carek di re jî nameşte eqid çêke. Wey. Ji we re jiyana wir ne zehmet e Keneda? Destpêkê erê zehmet bû bes nika em ewidî. Wextê em hatine vê derê em dibê em dibê na Keneda baştir. Walla we bîriya Hewlêr tu bîriya Hewlêrê dikî Lavîn? Bîriya çi Hewlêrê dikî? Ka ji min re bêj. Çi li Hewlêrê xweş e? Çi hez dikî? Çi hez dikî li Hewlêrê? Tamam. Tiştê wir xweş in ne? Xwarina Hewlêrê xweş e? Birinc û merege. Bes dibêje ez em Hewlêrê birinc û merege. Tiştekî din min xwest bizanibim. Lavîn dixwazî bibî modêl dema mezin bibe. Mesela tu niha zarokî min dît Instagrama te ez dinêrim bêhtirî çiqas followê te hene? Bêhtirî 320 teqrîben. 320 hezar hezaran xelk li te temaşe dikin. Çi bêhtir ji Kanadiyan re çi Lavîn bêhtir înterese hat? Çi bêhtir ew kaş kirin ji wan re? Wextî em çîne yanî gotin mesela nehatiye Kanada çawa zanî fêrî îngilîzî sê meh îngilîzî tewaw kir. Sê meh? Sê meh îngilîzî zanî. Piştî wê gotin ino yanî mesela wextî derê ser mesreh fedî nake. Cerî e? Şerm nakî Lavîn dema diçî ser mesreh. Mesela me dîtî li ser mesreh Tu pir yanî serê te bilind e, di nava wan de diçî û tê. Tu qet neketiye. Piranî kesên ku li ser mesreh diçin û tên dikevin ha. Tu ne. Doxê te erd ez ya çê dikî tu ketî coro. Doxê te erd ez ya çê dikî tu neketiye. Tu natirsî? A tişkî. Tişk mesela çi ditirsî? Wekî ez kê zanibim ez çiwa dikim. Aha. Dema meselen dema xelk li dora te pir be tu şerm nakî, fedî nakî. Tişkî. Hindikî fedî dikî. Nax nax tu meyzînî ku her kes te niha jî binê lavîn tu li virî milyona kes te temaşe dikin ha milyona kes te dinêrin. Mesela ez niha dinêrim tu hîr qet natirsî, fedî nakî, tu serbest î, kincê xweşik jî te li xwe kirine. Hene xelkê me li wê derê ku vî karî bikin ê Kurd. Ne walla ya vîn yekem e. Walla yekemîn eger mezin bibe jî dixwazî bibî modêl tiştekî din naxwazî bibî tiştekî din. Tu çi dixwazî misteqbel bibî? Diktora û modêl. Du tişta dixwazî diktora û modêl. Diktora û modêl a dixwazî bibe diktora modêl. Te dest pê kiriye bibî modêl. Hêdî hêdî. Te yanî binê saleke vî karî dike. Çend salî bû? Çar salî bû vî karî dike. Ev sê sal in, lavîn sê sal in tu modêlî. Ma tu bibî tixtor. Tê mektebê de jî hatî? Zîrekî? Ders, dersê xwe de zîrekî? Çi bêhtir nexweş e li Kanada? Çi hez nake Kanada? Hez nake. Sore. Xwarina wan? Cewî gendi sore. Cewî wê, cewî wê. Germ e sar e. Rind e. Rind e. Hez dike, cewî sor hez dike. Ji Efrînê ne malbat ji Efrîn kîjan gundî Efrînê? Şaran. Şeran, şaran. Ji Şerayê. Efrînî ne, Şeran e ji ber wê kê dibêjin daxê te. Yanî daxê bi Efrînkî dema te, wexta te bi Efrînkî. Baş e. Wekî din û dixwazin çi bêjin? Tu dixwazî ji hevalê xwe keç re çi bêjî? Al vê televîzyonê li vê kamîrê binêre. Li vê kamîrê binêre. Çi dixwazî? Vê Cîmî. Em jê re dibêjin Cîmî. Ev navê wê Cîmî ye navê. Tu dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim Li vir binêre, al vê kamîrê binêre. Tê cem te, ha kamîra tê cem te. Hêdî hêdî ecele neke, sebir. Temam bira bêje, kamîra hate ser te. Anha wê tê na televîzyonê derkevî. Bêje. Ez dixwazim wekî kilama çêkim û tiştî hana. Yani dixwaze mesela famous bê mesela. Tu dixwazî stranê jî bêjî. Tu dixwazî kilama çêkî. Efrînkî jî kilam yanî stran e. Dengê te xweş e lavî? Nizam. Nizanî tu çi? Tu stranê kê hez dikî? Ê Kurdî, Îngilîzî, Erebî? Gî hez dikî. Gelekî spas Lavîn. Temendirêj bî, înşallah mezin dibî, dibî top modeleke ne tenê li ser hemû Kanada, li hemû dinyayê naskirî bî. Yan jî piştre dibî doktor û te li vê derê weke doktora Lavîn dikim mîvana xwe. Baş e? Here, kêfxweş bim. Zor zor spas. Sağ ol. Dest xweş.